Dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bi hêlm û bîne Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bi hêlm û bîne Dilê min bûye bi evîne Bê te min gazî û gêrîne Dilê min bûye bi evîne Bê te min gazî û gêrîne Ber dilê min pir şêrîn e wek kulîlka bi hêlm û bîne Ber dilê min pir şêrîn e wek kulîlka bi hêlm û bîne. Dijmir bûye kul û keder Ti car ji bala min nayê der Dijmir bûye kul û keder Ti car ji bala min nayê der We ji evîna te nakim der Dijmir bûye kul û keser We ji evîna te nakim der Dijmir bûye kul û keser Ax hela were şêrînê derman kevê birînê Hela were şêrînê derman kevê birînê. Piştî her du çavê belek Min hiş nekir hîna ji kesek Piştî her du çavê belek Min hiş nekir hîna ji kesek Ê kengî li me vegerî felek Her du dila dîsa bik yek. Kengî li me vegerî felek Her du dila dîsa bik yek. Ax hela were şêrînê derman kevê birînê Hela were şêrînê derman kevê birînê. Wey deng û hestê te sax û ronî. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja dem û çaxê we xweş be. Dîsa îro mêvanê me ciwanekî delal û pîroz ji bajarê Evînê ji bajarê Qamişloyê ye. Mêvanê me Ronî ye û bi rastî jî xemla hunerê ronî kirî, geş kiriye. Dîsa silav û rêz ê ku li me temaşe dike, silav û rêz ê ku li me guhdar jî dike. Em bi hêvî ne bernamakî xweş û geş bi ronî re qederê saetekê sêr bi saet bi bernama Xemla Hunerê tiştekî xwezayî xweş em em bi hevdû re jiyan bikin û dîsa tu bi xêrê hatî ronî. Ser serê û ser çawa. Çawan û baş in. Xweda tu sax be. Ma bavê te çawa yî? Bavê te silav û rêzê min jê re berê her tiştî ji heval dijwar e. Tu baş î? Sax be. Tu kare hebkî wilo bi kurtayî tu xwe bide naskirin. Ez bawer im Ronî jî wek Qamişlo her kes Ronî nas dike. Ciwanekî delal e, dest bi kar xebatê hunerê kirî lê ema wek ragihandina giştî ser mesela xemla hunerê vera her kes te nas bike. Ronî ji ku derê hatî, çawa dest bi hunerê kirî xwe bide nasîn wê baş be. Ser çava. Belê ez spasiya we dikim li ser bernamcê Bexçeyê Hunerê. Spas. Û rêz û silavê min ji muzîkvana jir heye. Ez ji bajarê Qamişlo me. Navê min Ronî ye. Belê. Ronî Dijwar Hec Elî navê min î Sulasî ye. Ez destpêka 2015 bûm min dest fêrî tembûrê kir. Ez çûm. 2015. 2015. Belê. Berî wêna min tenê distira. Ê min ez bavê xwe wana min girt. Wa jî Moral yanî ê got pişta piştgirtî da te bavê te bû di malbatê de. Ê piştgirtî da min bavê min bû û birê min jî bûn. Ji xwe ez şandim cem mamoste Mistefa Emer. Belê, silav û rêz Silav û rêz jê re jî. Welleh gelkî baş bû. Te çend meh, te qederê çend meh hate? Salekê berdewam bû perwerda te ya na? Na, şeş meh bûn. Şeş meh ez çûm cem Mistefa û ez sekinîm. Min sekinan car hêdî hêdî li malê bi strana û xwe piçikî xwe fêrî kir. Berî fetrakê şixulê şeş meha wilo tiştekî wilo. Ez çûm cem mamoste Mihemed Salih. Silavê min jêr jî hene. Mihemed Salih Ismaîl mamostakê gelkî jêhatî ye li cem El Qamişliyê. Yanî di malê de piştî perwerdê te xwe fêrî tembûrê kir yan jî baxlemê ne? Stran wek berhem, berhemê te hene ez bawer im tu berhema jî çêdikî Ronî. Agahiyê min jê hene ha. Yanî stranê te bi taybet hene awaz hem awaz nizanim gotin ê te ne ne ê te ne ez nizanim lê ema wek awaz ez zanim Ronî li ser awaz dixebite. Awaz ê min in bes gotin gotin na ê mamosta Rojîn bûn. Belê silav û rêzê me jê. Yanî hem te hem te awaza jî dixuliqîne te diafirîne baş. Ronî tê ana çi bêjî ji xwe me got bername hunerî ye hem her tiştê me xwezayî ye. Li wê derê pirs û huner û wek got dibêjin jî ana te çi ji me re hazir kiriye? Te ji awazê xwe tişt hazir nekirî awazê stran te hazir nekirî. De piştî vê strana gotibêj te qetik ji strana xwe tenê tê bêjî ê gote dayî temam. Ka ana te çi hazir kirî? Belê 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 belê. Agirê derdê te îro sotime we. Perperîk. Awirê wan her du çava di dil vekirme we. Sed berî. Sed derî dadan li ber min ta kulek dîlberê. Lê qet min nikarîbû vekim ez li ber xwe yek derî. Min di destê gulfiroşa dî gulek rû. Geş bike. Mal û can tev de buhaye sor gulakê. Vê şirî. Min dixwest ku ez bikim wê sor gula naz nar û geş. Lê ji destê min revandin sor gula min sed serî. Were were nik min rûne Dilêm gula bikewîne Were were. Min rûne Dilêm gula bikewîne Heger rojê te nabîne Hemî wextan min gêrîne Hemî wextan min gêrîne Wow. Heger rojê te nabîne Hemî wextan min gêrîne Hemî deman min gêrîne Wow. Were were reng esmerê Wekulî kalbin cerê Were were reng esmerê Wekulî kalbin cerê Şev û rojat xeyalê da Dil û hinav dane berê Dil û hinav dane berê Vay. Şev û rojat xeyalê da Dil û hinav dane berê Dil û hinav dane berê Vay. Wey te her hebin Ronî deng û hestê te sax bi Rebî. Maşallah dengê te pir xweş e ya. Spas. Ronî ka em vegerin hebkî li ser wek kesayeta te tu dixwînî tu dere dibistanê ya na? Heta kî ji astê te? Heya ana jî berdewam e. Berdewam her bijî ji te re saet xweş. Xweştir. Yanî xwendin û huner jî bi hevdû re temam dikin, hevdû re jiyan dikin ne? Ronî wek xebatê çandê te hat tu çûyî navenda Mihemed Şêxo te te dît gelek kom hene yanî hewldanê te hebû tu tevlî koma bibi yan jî nebe? Wallah bi rastî destpêkê koma min got em ana zinarê me. Erê. Tenê ez dirim mehedê cem Mihemed Salih. Belê. Ustaz Mihemed Salih. Cem Mihemed Salih. Silav û rêzê me jê re belê. Ez dixwazim yanî hîn bêtir di aliyê meselê solfêj û nota û yanî tu di hunerê di rengê akademî de tu difikiri. Tu dixwazî wa gava bavêjî. Lê û piştî wana jî tu bibe mamostê yanî hozanik se wek we dibêje navdar di nav civaka xwe de. Yanî te çima xeta hunerê hilbijart? Kêfa min ji jêr hat û û mal di nav malê jî de lê ê me lê birê me wana lê dixistin. Belê. Kêfa min ji wa jî girt ji xwe re û ca kêfa min bêtir jêr hat. Û tu bêtirî xwe li kîja hunermendî tu guhdar dikî, tu hezkiriye kîja hunermendî yî? Wallah çi hunermendê kurdî hebin. Yanî tu li hema guhdar dikî, bi taybet yanî yekî wilo. Taybet wallah. Nizam tu bêtirî xwe stranê Mihemed Şêxo dibêjî? Ha, Mihemed Şêxo. Tu lê guhdar dikî, tamam. Ronî te çi mer bêje ana? Te qet ke awazê xwe bêjî belkî te ne neavêtibû ser grûpê stran bera milet li Berê her tiştî bername çawa dir temam e? Ne derbas. Ya kêmanî hene tune niya? Na yaw. Baş derbas dibe em hêvî ne mêvanê me her kes bi dilê wa bi bername. Ez spasiya we jî dikim. Heyran. Ka em binarin awazê Ronî, stranê Ronî ka binê bê çî? Ev ev ez ê vê meqtakê ji vê nabêjim min çêkiriye bi sîm belav nekiriye. Tamam. Min dixwest ez bikim klîpekê. Tu wê na tu yanî daxwaza te heye tu klîpa jî. Tamam. Ka em guhdar bikin û bera milet jî li te guhdar bike û va ekîpa me nî mozîkê jî hazir. Dilbirîne çav bi hisirin vê sibê Êş û derdê min giran in ew rojên xweş nema tên. Çivkim lawo tu ji min dûrî wê sebira min çawa bê ey delalo tolhildan. Êş û derdê min giran in ew rojên xweş nema tên. Çivkim lawo tu ji min dûrî wê sebira min çawa bê ey delalo tolhildan. Me şehîdan bi hezaran em ê hildin tola wan. Sîng mertalî me day ber gula ceng li ba me tim lîlan e. Sîng mertalî me day ber gula ceng li ba me tim dîlan e. Em natirsin ji topê wan. Dil birîne çav bi hêsirên vê sibê. Êş û derdê min giran in ew rojên xweş nema tên. Çi bikim lawo tu ji min dûrî wê sebira min çawa bê ey delalo tolhildan. Wey te her hebi Rabbî. We çawa dît hestê Ronî we çawa dît awazî wî. Stran jî ser şehîd e. Ev jî mamosta Rojîn nivîsandibû. Belê. Û ji û ji min got got bik yanî stran. Gelekî silav û rêzê me ji Rojîn re hene ez nas dikim. Bira yanî hem hem yanî di stranên evînî rengê Mihemed Şêxo hem jî rengê em bêjin gelerî û hem rengê şoreşgerî û hem berhem li ser şehîda Yanî bi rastî jî Ronî tu cihê rêz û hurmetê yî. Em bi vî temenê xwe bi emir biçûçik erê bi emir biçûçik ciwanik delal e. Lê ema di aliyê hişmendî de, di aliyê zihniyetê de bi rastî tu dagirtî yî. Tu stranê şoreşgerî jî dibêjî helbet. Tamam. Kamil te guhdar bikin. Tu ana te çi hazir kirî di rêzê de çi hazir e? Ana em ê serê çi ye ana min pişt. Tamam serê Mewal. çi. Belê. Serê çiya bi domane berxê min birîn kûr e. Bi derman e bavê min o. Gelo çima em xizan in megrî megrî. Xeme lale megrî megrî Ev çi hal e megrî megrî Şîn şewal e. Şîn şewale megrî. Gelo çima em xizan in megrî megrî Xwe melal e megrî megrî. Ev çi hal e megrî megrî Şîn şewal e şîn şewal e megrî Ji Xwedê re heyan e Derd û kul pê jî zane Ji Xwedê re heyan e Derd û kul pê jî zane Evîna te min dîn kir Dîsa mam bê derman e Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê Evîna te min dîn kir Dîsa mam bê derman e Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê. Dizane tu melekî li bin siya pelekî Dizane tu melekî li bin siya pelekî Ronî da wek hêvekê navê te li ser gulekê Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê Ronî da wek hêvekê navê te li ser gulekê Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê. Yara min Diyarbekir Hesreta wêz bûm kevir Yara min Diyarbekir Hesreta wê bûm kevir Erd û ezman bêjînê Dijmin ra feyde nake Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê Erd û ezman bêjînê Dijmin re feyde nake Bimrim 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 yar Dimrim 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 yar Wez bimrim yarê. Wey te her hebe Ronî deng û hestê te sax bi qurban. Spas. Ronî ez bawer im hinek hevalê te jî hebûn ekîpin wenî mozîkê wana Şêro te dît em dirin nav mala malên gel carekê wilo sohbetik me bi hevdûr jî kirine ekîpek ew çawa tu dikari behsa wê ekîpa mozîkê bikin? Walla carê em wilo ji xwe rûdiniştin. Erê. Ya li cem me bû ya li cem mala Rojdar bû. Belê. Em rûdiniştin me ji hevalên me ji rê dixist ew jî Şêroyê talibê bekeloriyê her du ne. Belê. Ji ne ji îmtîhanata ba ew ê jî bihatane yanî. Ew ê jî em ê wan jî bînin. Ji ezmûnê wa hebûn nikarîbûn wan. Em ê careke wa bînin mêvan. Yanî bi rastî wilo ekîpek hem gîtar bû hem tembûr bû hersî wilo bi hev dûr we distiran. Ê ew mebesta we jê çî di wan mala dişxwerin û strana dibêjin? Ev tiştê wilo xweş in ya na? Gelkî xweş. Tiştek ji muzîkê xweştir tune. Ne. Ê ji niha û şûn de meselen di vê bernamê û şûn de herin navenda bi Hemed Şêxo li wê derê jî cê muzîkê yî, tevlîbûna xwe li wir jî çêkin, carê hunera xwe li wê de jî pêşkêş kin. Hinek kom hene bi war alîkar bin, ew bi war alîkar bin yan jî Ev erkê ciwana yî erkê me yî ne wilo yî gerek. Îca tu çawa hunerê tu çawa dibîn tu Rojava çawa dibîn tu asta hunerê de? Wala gelkî Asta baş. muzîkê de asta deng de di asta xebatê çandê. Tişkî gelkî baş e bes. Yanî pêşketin heye. A pêşketin jî heye. Yek mînak ji wana ti ji sebebê wa pêşketin yek ji wana tîne ciwanên me ne. Maşallah jî bername hemî jî ciwan in. Ê ser kontrol, ê ser montajê û ê ekîpa muzîkê û hûn giş ciwan in. Hûn pêşerojê û em eynika vê civakê ne. Temam te çi hazir kirî Ronî dîsa? Milet çawa dibîne Ronî ça dengê xweş ya nexweş? Ma temam e her kes. Sera se çava. Yek dakaç Birca Belek. Tamam. A nemrê ew jî Aram Dîkran. Tamam. Yek da keç bir cabelek Horî perî çav belek Beziyê reş borê xelek Me hijme kar kir gelek Yek da keç bir cabelek Horî perî çav belek Beziyê reş borê xelek Me hijme kar kir gelek Gelo bê ka ew kî bû Nefe yeke botî bû Yan yeke amedî bû Yan jî ew serhedî bû Na walla Batmanî bû Gelo bê ka ew kî bû Nefe yeke botî bû Yan yeke amedî bû Yan jî ew serhedî bû Na walla Batmanî bû. Şêx û şeng hat bê nazek, bê evîn û dilxwazek, bûye teyreke baze, ez nizanim çi dixwaze. Şêx û şeng hat bê nazek, bê evîn û dilxwazek, bûye teyreke baze, ez nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû? Nefeyeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, nawa me batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Nefeyeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, nawa me batmanî bû. Şêx û şenga gomedî, çav xezala bikedî, kofî xwara serhedî, ku va çû kes wê nedî. Şêx û şenga gomedî, çav xezala bikedî, kofî xwara serhedî, ku va çû kes wê nedî. Gelo bê ka ew kî bû? Nefeyeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Nefeyeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Wey te her hebe. Vê carê te Aram Dikran got. Pir xweş e strana te pir xweş û bi dengê te jî dikeve. Zane nizanim ez bawer im stranê te manî ya na? Ah stranik mayî. Stranik te mayî. Mewalik û stran. Mewalik û stranik tamam. Ka hebkî qirka xwe rehet bik em ê stranekê bêjin me got em ê bêtirê xwe bi hunerê de. Baş Ronî hema şolê du deqa em ê du qet stran bêjin û tu jî bi kûn te û gotina te nî dawî ji bo milet û em ê xatir jî bixwazin. Tamam. Ka strana koçer na te pê dikari bêjî ne? Tê me re bêjî. Tenê me du qeta bêjî. Koçerim naçim deştê were lêw lêw lê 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 Helîm can Koçerim naçim deştê were lêw lêw lê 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 Helîm can Koçerim naçim deştê were lê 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 Helîm can. Koçerim naçim deştê were lê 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 Helîm can. Koçerim zozan zozan were lêw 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 lê Helîm can. Koçerim zozan zozan were lêw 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 lê Helîm can. Koçerim zozan zozan were lêw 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 lê Helîm can. Koçerim zozan zozan were lêw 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 lê Helîm can. Min dirêj nekir ronî ji bo te hat tamam. Gotina tenî dawî ji bo milet yanî tu dixwazî çi bêjî wek ciwanekî di hundirê vê şoreşê de? Ez dixwazim hemû miletê me yanî zarokan fêrî fêrî muzîkê bikin. Ji ber muzîk a kurdî ye. Belê. Muzîk a kurdî ca tirka ji xwe re dizî kirin a xwe. Ez dixwazim. Rast dibêje lê em dixwazin. Em dixwazin vegerînin yanî muzîka. Bêtir bêtir lê xwedî li hunera xwe xwedî derkevin li stranê xwe li awazê xwe. Wekî di tişkî di dibêje Ronî qurban. Rêz û silavê min ji wan re ne tiştek din. Her bijî ji te re. Dîsa em spasiya te dikin, em xêrhatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê li vê derê jî em ê xatirê xwe ji milet bixwazin û hem tê dengbêjiya xwe jî bêjî û tê strana xwe jî bi dawî bike. Tamam? Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja li vê derê em digihên dawiya bernama Xemla Hunerê. Hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de em ji we re dibêjin ana hûn û ronî. Spasî ji bo Mihemed Mihemed, spasî ji bo Ferîd, spasî ji bo montacê Baran, spasî ji bo kontrol Hêzil, silav û rêzê me, keda wa pîroz be. Dîsa ana hûn û ronî bi hev re ne û ekîpa muzîkê. Merheba minê delê lê lê yeman Çavreşa minê yeman mirib qeytana minê yeman dera bekanî xezala minê lê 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 yeman. Cana ber vî canî dest kirim şarekî şarê eman gulikê dora moştiya rejîmi veneman. Nana wela dest kirim kalekî ji kalê zemana 33 dirana dirakî devê min de neman. Cana ber vî canî dest kirim bava dewrêskî ava dewrêşê şixulê zozanê bîngon û serhed û şerefdînê. Ê sal we xaltin li ber riya Mêrdînê dest gerandim taqet di çogê min de neman. Cana ber vî canî dest kirim masîkî masiyê gola qeylûl û rehman kerbavê dinê dest girtime berê min daye sûra bedena Diyarbekirê çiqas şeqal û beqalê dora Mêrg Ehmedê hebûn dest gişa gerandin firotin diktan û di berhema Ereba min haydê dê kanî xezala min dera belê lê yeman. Ava gundê me berjêrey Tirka dostê bi zîv û zêrey Dilê min daye ber kêrey Te helandin mal û bêre way way. Ava gundê me berjêrey Tirka dostê bi zîv û zêrey Dîsekê were vêrey Ya min bivêt ya bimêre way way. Berfa tîrê ji pirizey herî sorê rîformê zey gore girtin ketne rêzey kesî sêvê û hinar mêzey way way. Bejna te ya şenge piyay Sîzozane berfa çiyay Te agir berda hemiya Çav têr nebû ji sêvoriya way way. Soza xweş e weke bêrê Dixe xweşê lê şekirê Minet kirin eşq û evîn Belê çi bikim te dil bêrê way way. Soza xweş e weke bêrê Dixe xweşê lê şekirê Minet kirin eşq û evîn Belê çi bikim te dil bêrê way way. Canya te ji bo hara deştê Xwişka te ji xweşiya biheştê Mirada min ji Xwedê ew e Ez ketma me ber tenîştê way way. Canya te ji bo hara deştê Xwişka te ji xweşiya biheştê Mirada min ji Xwedê ew e Ez ketma me ber tenîştê way way. Ava gundê me berjêrey Qirka dostê bi zîv û zêrey. Dilê min daye ber kêre te helandin mal û pêre.